Guhdarên hêja dem baş, ez Xîtam Yûsif Bora me di xelekeka nû de ji koşeya teknojiyan. Û mijara xeleka me îro wê bi taybet li ser kêşeyê laptopa bê yê ku mirov re derbas dibe. Gelo çi sedema temirandina laptopa ye? Û çi sedema giranbîna dan û standinê demê mirov kar dike li ser programekî? Guhdarên hêja û çareseriya van kêşeya wê niha Alan Hisên ji me re zelal bike. Dem baş guhdarên Radyo Hêvî. Ez Alan Hisên bi we re me, ez ê çend şîretên baş ji we re bêjim hûn ê çawa hay ji laptopê xwe hebin û çawa biparêzin. Heger laptopê te gelekî mişkila ji te re çêdike, wekî vemirandina nişkî ve yan jî giranbûn yan jî giranbûn û sistbîna dawistandinê li demê tu kar dike li ser programekî. Ev tiştên he gelek caran sebeba wa germbîna ya ku li hundirê laptopê derdikeve. Demê ku laptopê te zêde germ dibe, gelek baş e demê nişkî ve tête vemirandin. Ji ber demê germ dibe tu pê nizanî û vemirandina wê nişkî ve gelek baş e ji ber ew xwe parastina li ser parçê li hundirê laptopê de dike wekî hard û mualij û zakîra eşwaî û tiştên dî. Heta ku hûn hay ji laptopê xwe hebin, divê hûn van şîretên ku ez ji we re bêjim hûn zanibin. Ya yekê jî divê em her car cihê ku ba ji laptopê derdikeve em paqij bikin, ji ber ew cihê meroha reîsî ye û divê em nehêlîn gelek toz û gemar bimîne. Ya duyê jî divê tu laptopê xwe nedeynî ser tiştên nerm, ji ber germtir dibe û cihê bayê jî tête girtin. Yan em meroha ya li ser USB kar dike em bikirin û laptopê xwe deynin ser, ji ber bayê cemidî bide laptopê. Ya siyê jî heger germbîna wê neço ew tiştê me gotî feyde neda û heger tu zanibê laptopê xwe vekey divê ya baş got tu carekî vekey wî laptopê xwe û tu paqijiyekî bidê ji ber demê ku merohe bayê derdêxe û dikişîne gemarê jî dikişîne li hundirê laptopê. Ya çarê jî çi cara nehêle laptopê te bimîne pêxistî her dem. Ya baş got tu emrê vemirandinê bidey û çi cara jî nehêlî laptopê te bimîne girêdana bi kehrebê ve. Bes demê got tu şehn bikey ev e tiştekî dî ye. Tiştekî dî divê em ji bîr nekin. Demê ku em laptopê xwe paqij bikin, divê em pê tiştên şilî yan jê paç yan jê tiştên dî ku şil û av hebe em paqij nekin. Ji ber temas kehrebayî tê de çênebe komputerê me tiştek pê neyê. Û gelek spas bo we jî. Guhdarên delal em gihan dawiya koşeya xwe û heta xelekeka din û mijareka din hûn bimînin di xweşiyê de.